Xwedê Tawisî Melek, Em rastî em xêrhatina we dikin ku heka ev derfet dane me, em karibin ka wacibê xwe binirxînin, em wacibê xwe em bîjin ka mesela em çi dikin û çi nakin. Bi rastî ev bûne çar sal, pênc sal mirûr hate avakirin li çayê Şingalê de. Bi rastî jî berî berî fermanê ev mirûr nebûn. Û berî fermanê nidamekî me nebû. Yanî her xelk û alemekê dît heke mesela çawa Şingale bê nidam bû û çawa Şingal tendîm nebû. Vêca li vê halê de niha em ev çar sal e bi cem hatîne avakirin. Bi taybet em li nahiya Sinûnê de ne. Em wacibê xwe dibin û beşên me dî jî heyne. Bi rastî miror li Xanesorê jî heye. Û tileziyê jî heye û rastî bernamecê me de heye em mirov li her qedaya gişê ter gunda gişê dê zîdiya de em bela kin. Yanî ew jî li wacibê me de heye. Dayînûstandina me bi miletê me re bi rastî jî gelekê baş e. Teamila me bi alemê re gelekê qenc e. Bi rastî jî ka niha her weke bîja kêmayî heyne li terefê miletê me jî de. Lê bi rastî jî em jî weke em çi dikirînin vê îbada ka serê me de hatî her însanekî lazim e ji xwe de dest pê bike. Ka çawa mirov li teebê, ka çawa sibê heta îbarî li ber germê, li ber cemedê mirov wacibê xwe dike. Û bi rastî jî em nêv gelek xebsê dîne. Yanî îzdîhama gel Sinûnê çêdibe, bawer bike ti dera çê nabe. Yanî gelek xebse çêdibe. Bi xaseten roja yekşemê wextê ke nivûs û mehkeme û vedibin, yanî gelek xebse li wan hala de çêdibe. Lê bi rastî jî em nabêjin mite'ebin. Çima? Em ji miletê xwe re dişixulin. Çendê em ji miletê xwe re bite'ebin, em nabêjin te'ebin. Ji ber wacibekî însanî em dikin û wacibekî qanûnî em bi pêk tînin û înşeallah wacibê ji me bête xwestin li ser milê me em ê wî wacibî pêk înin bi qanûnî bi êzidayî. Aliyê îcaza û aliyê ka em bîjin terempêlê dibê reqem. Bi rastî terempêl gelek dibê reqem heyne. Ê milet gelek dibê reqem heyne. Û terempêl kisê pa sayiqê di me dibê îcazî ne jî. Yanî bi rastî ev jî weke ez zan bîjê nebaş ye. Yanî çima ji ber sayêk lazim bê îcaza wî hebê. Ji ber kenha mesela Xwedê ne kenha mesela hadîdeyek çêbê lê bi rastî gelek hadîde jî çêbûyîne çûyîne ser îcazê sayiqa nînin. Gelek jî nînin. Çima nînin? Ji ber heke mesela wextêka dehm çêbû an hadîde dest pê kir li wê halê de mirov lazim e mewcûd bê. Wextêka mirovî mewcûd bê lazim bê mustemsikatê her du sayiqa id medbût bin. Kêrnayê mesela id kêm bin. Ji ber çima wextê heke li wê halê de id kêm bin maniya xwe sayiq jî kêm dibê. Çima îcaze tiştekî gelekê muhim a. Çawa tu bijî hawiya min a şexsî îcaze jî nefs il hale ye. Ew jî weke ew jî weke hawiya zilama ye. Tiştê herî mezin li sayiq de î metlûb îcaze ye. Yanî li vê halê de mirov karê sayiq bixerimînê ji ber heka îcaza wî nîna. Mirov karê xiramê dest pî bika ji ber ke hezam naşidînê û a dîtir yanî bi rastî jî miletên me exlebiya sayiqên me me dibên îhtirama qanûnê bikin, me dibên îhtirama nidam bikin. Yanî va em ê berê ji xwe de dest pê kin. Bes mesela heke em bîjin em miror in û em ji miletê xwe re şixulin, lazimê milet jî Miletê me jî lazim bê bi çavekî baş li me binêre ji ber em zarwê di vî miletî ne, em ji vê axê ne û li axa xwe de ne jî. Tiştê herî baş îro heka em dibînin û tiştê herî pîroz heka em li çayê Şingalê de dibînin miror e. Çima berî fermanê miror nebû? Yanî gelek halet çêdibin niha. Bawer bike haletê heka çêdibin, haletê însanî ka çêdibin, îsafê heka diçin û tên. Yanî heka miror nebe îhtîmal e ew hala belkî negihabe ser e. Çima? Ji ber nidamê Şingal de nebû. Piştî miror hatê avakirin, li her qedayê de, li her bijmeta li cihekî de nidam tê avakirin, nidam çêdibê. Çima? Ji ber heka miror heye. Yanî sayiqê me jî me divê bi rastî îhtirama qanûna miror bike. Me divê îhtirama miror bikin. Yanî miror miror ne ji kesekî re ye, ji am re ye. Miror li am. Yanî miror çimkî Xwedê keza me got miror li am yanî çi hemûkê ye. Tiştê herî baş û tiştê herî ke me divê mesela sayiqê me, ev sayiqê di xetê, ev ê di rê di wan dûr, ê di minteqê hemû îhtirama miletê xwe bikin, îhtirama sayiqê xwe bikin, îhtirama mirorê xwe bikin, îhtirama sêtirê xwe bikin. Her hemû êzidî ne. Hemû êzidî ne. Firq û cidayek li ba me nîne. Em niha weke miror, em weke trafîka Êzidxan bangawaziya me ji miletê me re heye. Îhtirama qanûnê bike. Îhtirama nidam bike. Nidam ji min û te re hatiye avakirin. Nidam ji milet re hatiye avakirin. Bije her li halê de her lazim bê zilam jî weke qanûnê bimeşê, weke edaletê bimeşê da ti kêmayî çênebe. Ev rastî hedefê me heke ser îcaza ew xwe qirar e. Yanî hîç qirarê ji me re nehatiye. Ku qirarê ji me re hat belkî em karibin weke em karibin îcazet sayiqa çêbikin. Bes niha li bernamecê de ê me de ew tişt nîne. Yanî hîç dest pî nekirîne. Ema ka dest pî kirin înşeallah ev sayiqê exlebiyet bê îcaze înşeallah heke li bernamecê me de hate çêkirin û dest pî kirin înşeallah min wî wacibî jî de karibin bibine sera. A dîtir jî rastî gelek qasir tajonin, gelek qasir terembêla tajonin. Ew mesela ew mirov çima dibêje bila qasir najonê? Nuqteke muhim e. Ev nuqta ji ber heka zarokê qasir wextêke ajot bijima te subhanallah dihmel çêkir hadîtek hate çêkirin wê halê de ew ê qasir hayl derê dikeve. Ji ber îcaze jî nîne wa dîtire qasir e. Yanî me divê ev ê qasir bihawilînin terembêlê najonin daxil de û ser şaria jî najonin. Yanî ke ne haleka bijima te muhim bê, ne haleka tarî bê daî nîne ew zarokê qasir ji mala xwe derkevê û bê terempêlê bajonê. Ji ber heke terempêl ajot yanî bila hesabê mirov çi bike. Yanî çawa mesela ew xwe hayl derdikevî yanî ji berî qasir e. Bi rastî li vê halê de ke zilam dest bi qanûnê bike, me berî niha jê got, qanûn ji me hemû re ye. Ez bi xwe mirov im ez nikarim tixalif il qanûn bikim. Ke min tixalif il qanûn kir ez ê hesab bidim. Yanî bil miqabil ez ê me te ceza kirin, ez ê me xerame kirin, belkî ez bê me haciz kirin jî. Bêje miletê me bi rastî sayiqê heka gelek mesela meşakilê me me de hekî sayiqa re çêdibûn lê heman hûn nîn kêm bûyne. Mişkilê heka çêdibin çî ne ron sayitin. Cihêd muxalifên, cihêd memnûên li van ciha sekinin. Ew ji li wê halê de bi rastî jî miletê me çi ji me re bîje jî her miletê me ye. Her weke gotî dak û babê me yîne û zarokê me yîne. Em jî nikarin tadîl miletê xwe bikin. Me nabê em tadîl miletê xwe jî bikin û em tadîlî nakin jî. Ji ber êzidî ne, em hemû cihê êzidî ne û em hemû xulamtiya ku do dikin jî. Em îro em şixulekî dikin, em ne bil miqabilê dikin. Em şixulekî însanetî dikin. Û em şolekî ji miletê xwe re dikin. Yanî berî me niho jî got, berî fermanê mirûrek li vir nebû, nîdamek li virî avakirî nebû. Ev mişkila me bû. Ev nuqta bi rastî jî me got jî ev nidama ê heke mirûr taybet li Sinûnê de derdorê Şingalê jî yanî hemû karin cihê xwe li terafîkê de bigirin. Çima? Mirov tiştekî am e, ne tiştekî kiçkok e zilam pîşî bi çav lî binêre. Tiştê herî mezintir mirov e îro. Yanî her mirov her dezgehî dezgehê xwe û saziyê xwe jî heyîne mirov îro. Ji me te mirov asayîşa xwe heye, yebaşa xwe heye, ev her tişt hemû heyîne. Yanî ev her tişt li mirov de ava dibe. Em terafîka Êzidxan, em ji ser navê Êzidtayê têne xweyakirin. Yanî meselen dinya Xwedê hemû zanê haka îro terafîk li ser navê Êzîdiya dide xwe kin. Tiştekî tarîxiya her ka ehzabek jî bibînê yanî niha bi rastî gelek ehzab ji Şingal de heyne şixulê heka min dikin şixulekî pîşibçav a. Çima li ser navê Êzîdiya min dişixulin û em ê Êzîdî ne û miletê me jî Êzîdî ye. Yanî ev tişt me navêka hizb, taîfiyê a dîn û cografiyê bûne nê pêk de. Vê her tiştekî xwe î başqe bî. Yanî ke bila xelk û alem zanibê yanî îro mirov hewqasê te'bê xîlala 24 saeta li ser devê şar'ayê ne, li meşakela deyne ev çi ye? Hemû ji ber miletê xwe ye. Em ne ji ber yekî dişixulin, ji ber miletê xwe em dişixulin. Ev rastî jî ji saîqên me re heyne, ji miletê me re heyne. Îhtirama miror bikin. Miror li ber çavê xwe miqedis bibîne. Tiştekî herî mezin miror e îro. Tiştê me ji miror divê miror jî weke mesela li minteqê de li nêva herekê wan de ye, li nêva vê nexweşê li hemû tiştî de ye. Tiştê herî mezin îro miror e. Lê peyvema talî jî hem kar ji miletê xwe re bîjin, îhtirama qanûnê bike, îhtirama tendîmê bike, îhtirama wicûdê xwe bikin. Wicûdê ser şar'ê ke mirorî hey îhtirama wicûd bikin û îhtirama qanûnê bikin. Serkeftin ji xwe.